Di navbera dem û demekî de peyadê banga Kongera Netewî dike piştî ku peyadê rastî astengî û gef û sernekeftina tê û deverên Kurdî bervewêrankirinê dibe weke çawa li Efrînê Rûda û hincet ji Tirkan re çêkir ku êrişê Efrînê bike, dengê peyadê ji bo Kongera Niştîmanî Netewî Kurdî bilind dibe û banga li darxistina Kongrekê Netewî dike û pêdiviya wê Kongrê ji bo Kurdan. Şahûz Hesen hevserokê peyadê ragihandibû ku ew amade ne ji bo bestina Kongrekê Netewî ku hemû aliyên Kurdî li xwe bigire. Lê ya ku cihê pirsyarê he ku çima dema niha de peyadê vê bangê dike? Çira peyadê aliyên din yê Kurdî li Kurdistana Sûriyê qebûl nake û çawa daxwazekî wisa dike? Di vê derbarê de rûşenbîr û penaberên Kurdê Sûriyê li parêzgeha Duhokê li Herêma Kurdistanê nêrîna xwe ji bo malpera Encûmena Niştimaniya Kurdî anî bûn ziman. Nivîskar İbrahîm Şêxû dibêje berî girêdana Kongerê Netewî Kurdî divê du merc were bice anîn. Mercê yekem divê Konger dibin serpiriştiyeke navdewletî û serokê Netewa Kurd Mesûd Barzanî de be û mercê duwem jî divê ev Konger di berjewendiya miletê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê de be û çi parçeyek jî jê bêpar nebe. Helbestvan Şiyar Liyanî got divê berî girêdana Konger fakterna havbeş di navbera hemû alî û partiyên siyasî Kurdistanî de hebe ew jî bîr û bawerî bi pirsa neteweyî Kurdî û mafê rewayî miletê Kurd hebe û her parçeyekê Kurdistanê taybemendiya wê were li ber çavgirtin û çi alî dem ji xwe re bikar nehêne û helwestên xwe bi zelalî û bê duruşmên belok li ser mêza Kongera Neteweyî dane. Ji aliyê xwe ve jî çalakvana derbarê mafê mirova de Enuda Oso dibîne ku beriya girêdana Kongerê Netewî divê zemîneyek xweş hebe mîna azadkirina girtiyên siyasî û ofîsên partiyê siyasî li Kurdistana Sûriyê werin vekirin û cadeya Kurdî bi awayekî azad nerîna xwe bêje û diyar bike û li hevkirinek di navbera aliyên Kurdî li Kurdistana Sûriyê de jî hebe.